Rojnameya Kurdistan bi hejmara 237 beşê Kurdî û 696 beşê Erebî hate weşandin. Tê de hejmarek mijarên siyasî û rewşenbîrî yên girêdayî bi Kurdistanê û deverê hatine gengeşekirin û gihişt ber destê xwîneran. Di rûpela yekem ji beşê Erebî behsa civîna Komîta Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya ku tê de hate ragihandin wê kongreyê partiyê demeke nêzîk de were lidarxistin û daxuyaniya Bereya Aştî û Azadiyê ya ku tê de tekezî li ser pabendbûna wê bi doza gelê Sûriyê kir. Her wiha behsa daxuyaniya Wezareta Derve ya Amerîkî ku tê de Amerîka ragihandibû ku wê ew Îranê li ser serkutkirina xwepêşandanan siza bike. Di rûpela duwem de behsa pêşwazîkirina Serkirdayetiya Encumena Niştimanî ya Kurdî li Sûriyê ji şandiyê Amerîkî Nicholas Grainger re û çalakiyên PDKS û ENKS kir. Di rûpela sêyem de raporta siyasî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye hate weşandin ku tê de tekez kir ku PYD'ê hewl dide welatiyên Kurd koçber bike û deverê vala bike. Di rûpela çarem de hejmarek nûçeyên girêdayî bi deverê hatine weşandin. Rûpela pêncem behsa paşeroja Sûriyê û rola Kurdan tê de kir. Di rûpelên şeş û heft de hejmarek mijar û raportên Kurdistanî û Sûrî hatine weşandin. Her wiha beşê erebî yê Rojnameya Kurdistan hejmarek mijar û nêrînên siyasî, wêjeyî û tenduristî û civakî li xwe digire. Di beşê kurdî de yekem rûpel bi navnîşana Her çareseriyek ji derveyî Netewên Yekgirtî, êş û azarên gelê Sûriyê bi dawî nake ya ku Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye di civîna xwe ya navendî tekezî li ser kiriye bû. Rûpela duwem bi navnîşana Pêwîst e PYD dest ji kiryarên kindarî berde bû. Rûpela sêyem behsa guhertina demografî ya ku li Efrînê berdewam e piştî kontrolkirina grûpên çekdar ji Efrînê re sala 2018 an de û revandina zarokeke nû li ser destê faşîstên ciwanên şoreşger yên bi ser PKK'ê ve kir û bi helbestan beşê kurdî bi dawî hat. Rojnameya Kurdistan rojnameyeke nîvmehane ye ji aliyê ragihandina navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye ve tê belavkirin.